Belê temaşevan hêjan ha zeberê xwe bidin be Bakurê Kurdistanê li gel Misellema Talas aborînas niha wê tevlî me bibe dema te baş be. Mamoste di destpêkê de em dixwazin tu ji me re rewşa aborî li Rojavayê Kurdistanê gorî te li gorî narîna te tu çawa dibîne? Mamoste Miselem eger tu dengê min dibihîze ez ê careke pirsa xwe şir dubare bikim. Rewşa aborî li Rojavayê Kurdistanê tu çawa dixwîne? Mamoste dema te baş be eger tu dengê min dibihîze ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim. Rewşa aborî li Rojavayê Kurdistanê bi tevahî tu çawa dixwîne? Rewşa aborî temamê Kurdistanê rewşa welatekî di bin siya şerê de pênc sala berdewam kirî dijî. Kirine ji alî gelek aliyên leşkerî û siyasî di welêt de û ji derveyî welêt de. Tewra rewşeke yanî ev tiştê ku normal e, rewşeke yanî gelekî xerab, gelekî awarte xelk tê de bijîn. Yanî eger em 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 bidine ber hev di rewşa aborî ya Sûriyê de, em kanibê mesela Sûriyê sedî 60 heftê ji dahata xwe yê aborî hatî rûxandine. Lewra em yanî em bibêjin ku Rojavayê Kurdistanê jî sedî belkî bîtir jî 70-80 ji dahata xwe yê aborî hatî rûxandine û ketî bin dorpêçkirina leşkerî û siyasî. Ev rewş bi hemû yanî standardan tê bê rewşeke gelekî xerab e lê heger meriv mesele pera bike kane yanî hinekî bi ketûket û hûr û gir tê de bisekine. Baş baş mamoste Miselem. Tevî ku nirxê dolarê Emerîkî rojna dadikeve, rojna bilind dibe, lê beramberî wê nirxê kel û pelan yên rojana wek xwe dimîne yan jî ber bilindbûnê ve diçe. Derîna te di sedem çi ye? Yanî her welatekî weke Sûriyê di rewşa şer de dijî û yanî dahata xwe gelî aborî dadikeve. Ji xwe normal e ku bihayê rabin yanî tiştê ku werne kirin û firotan kêm dibin û çendiniya pera yanî derava jî zêde ye û ew biha bin. A diviya girêdayê bi daketina dolar tiştê ku ji derve de tên. Ji xwe hey dolar her darê bilind dibe û bi hemberî wê yanî nirxê lîra Sûrî dadikeve. Ji xwe wê bihayê tiştan rabe. Lê tiştê heyî carna heger dolar dadikeve çima vê re bihayê pertal û racaya danakeve? Çîrok ne di vir de. Çîrok yanî di alî di daketin û rabûna dolar de hene. Alîk em dibên demdirêj e û alîk demkin e. Alî demdirêj hey bi alî daketinê yanî dolar rabe û lêra Sûriyê dakeve. Û bihayê di hundir Sûriyê de girêdayên ew alî dirêj yanî ew alî girêdayî rewşa aborî bi temamî. Lê ev daketin û rabûnê ê kindem ê rokekî radibe û rokê dadikeve ewana yanî bihayê tiştê di hundir welêt de ne girêdayî ne van re. Carna pê re bilind dibe lê her bi alî daketinê de pê re danakeve. Yanî ev daketin her kes zane ku eger carna dolar li hember lêra Sûriyê dadikeve, Ev daketin demkî ye wê pişt re rabe lewra her dem yanî alî dirî bi alî daketinê de nirxê Sûrî li hember dolar bi alî daketinê de lewra her dem wê biha bilind bibin û kes yanî ne mecbûr e û ne ke ne tiştekî rewa ye jî û ne mantiqî ye jî kesek bihayan daxîne di dema ku nirxê lêra Sûriyê dadikeve û dolar li hember wê biha dibe. Mamoste Miselem tu wekû aborînas Tu daketina nirxê lîreya Sûrî tu li çi vedigerîne? Sedema daketina nirxê lîreya Sûrî çi ye di nerîna te de tu wekû aborînas? Mamoste Miselem? Mamoste ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim tu wekû aborînas daketina nirxê lîreya Sûrî tu li çi vedigerîne? Sedema wê çi ye? Sedema wê ew jî em dîsa dikarin bên di alî ye, yanî di alî dirêj de, demdirêj girêdayê bi rûxatina aboriya Sûriyê. Yanî wek min got, yanî dahata xwecihî li Sûrî 60-70 daketiye. Dahata xwecihî daket 60-70, li hember wê ji xwe demdirêjê de gerek nirxê lêra Sûriyê dakeve. Ji xwe dahat daketî û çendiniya lêra Sûriyê bilind dibe. Yanî hikûmet her sal Yanî heta ana ji destpêka krîzê de heta ana yanî sê çar milyar dolar. Bê êdek daxistine bazarê. Yanî aboriya te bi çendîniya xwe kêm dibe û pere û dirav bi çendîniya xwe zêde dibe. Lewre heyr bi demdirêjî wê dakeve ev girêdayî bi rewşa aborî û rûxandina aboriya Sûriyê û şerê li hundir Sûriyê. Tiştekî din heye girê êkin dem êkin dem girêjî em tiştekî vê re dibêjin bi gumanî di hundir welêt de yanî gava welat Bi guman bi me nizanê wê ê siba çi bibe an jî em karin bi girêdayî bi rewşa siyasî yanî heger bûyereke siyasî çawanî çê bibe di hundirê Sûriyê de di alî opozisyonê ya di alî rejîmê de ev dihêlîne xelk nizan bê ê siba çi bibe. Lewre dîsa ev dihêlê nirxê lêra Sûriyê li hember dolar dakeve. Ev girêdayî bi em wek me got bi gumaniya ser rewşa Sûriyê û ev jî kindem e yanî carna heger bilind bibe ya dakeve her dawî wê vegerê tev alî demdirêj bibe wê her dem jî dakeve. Ew girêdayî bi rewşa wek min gotî rewşa Sûriyê bi giştî û girêdayî jî em tiştekî taybet e no hinardeya li hember Sûriyê yanî tiştê ku derdixiste derva jî ew gelekî muhim bû di vî warî de. Ew jî di hema hema nêzîkî tiştek nema tiştek hinerde heye yanî petrol bû her tiştê dinê vê re derdixistine derva bi temamî ana sekinî. Mamoste em ê werin ser rewşa Kobanê û tu jî tu bi xwe tu ji xelkê Kobanê ye. Piştî rizgarkirina Kobanê biryar bû ku ji nû ve were avakirin Kobanê. Çi pêwîst e ji bo nû avakirina Kobanê? Dizan pirs gelekî me neke bes weke min ji te fêm kir mesela nû avakirina Kobanê di ser te pirs kir. Tiştê xwe yê giştî gelek dirav jê re gerek in. Nêzîka 4-5 milyar dolar jê re gerek in heta tu ji nû ve ava bikî û ev jî ne pêkana yanî em bê rêberiya xweser dê yanî ew nikanin va dirava peyda kin û nikanin bikin. Lê ew kanin tiştine bikin, tiştine rojane, tiştine biçûçik xizmetî vî warê bike û ez bêm belkî qeywana tiştine kirin. Tiştê sereke hinekî ew tiştê derê hatinî rûxandin ji bajêr ew tiştê gemara wan şûnê mayî ana hêdî hêdî tê paqijkirin. Tiştê gelekî muhim di vê warî de ew bû du tişt peyda kirin Rêveberiya Xweser em bêjin sûtemenî û yanî pêkhatên ê nûavakirinê weke çîmento weke hesin evana bi nirxekî gelekî erzan hate peydakirin. Lê li dawî çîrok ne girêdayê tenê bi hebûn û tinebûn ya erzabûn û bihabûna yanî em bên madê ku bê avakirin lê çê dibe girêdayî bi peydakirina sermayê bi peydakirina deravê ê vê meselê faynans bikin heta niha ew perê bi qandî rûxandina bi ser Kobanê de hatî tune ne û ev mesele jî ne tenê girêdayî bi dirava de girêdayî bi rawestana şer û ji nû de plan ne ji bo nûavakirinê çê bin ev rewşek meselake dirêj e û girêdayî rewşa Sûrî bi temamî. Ji Mêrdînê Doktor Miselema Talas, aborînas li gel me bû gelek spas.